Îro roja cîhanî ya penaberan e, dê ji we re bêjim 264 65 hezar Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin. Yani hejmareke gelekî mezin e. Hejmara herî zêde yên ku li kampan dimînin, li kampa Domîz dimînin. Kampa Domîz mezintirîn kamp e li parêzgeha Duhokê ye. Li wê derê em nav lê dikin kamp. Hûn ê bibînin edî bûye bajarekî ne biçûk jî, ne bajarok jî, bûye bajar bêhtirî 30,000 kes li kampa Domîz dimînin. Eyûb Nesrî çû nava wê kampê û xwest bizanibe ka rewşa xelkê me li wê derê çawa ye. Roja Cîhanî ya Penaberan e. Li Kempa Domîz ku jimareke zor nêzî 30,000 kes penaberên Rojavayê Kurdistanê tê de ne. Pênc kempên penaberan li Sûnrê parêzgeha Dûkê ne lê Kempa Domîz ku bi rastî jî niha wekî bajêr tê te naskirin. Yanî gelek xelk dibêj tê Domîz City ji ber ku nêzî 13 sal e ev kempe hatî duristkirin. Kurdên Rojava pitirya we li wê derê ne. Li wê rê yanî sûka wê heye cihên baş hene li wê derê. Lê gel hindê jî arêşên wan hene. Em bizanîn ka nûke berawird gel berê ka rewşa penaberan çawa ye. Em gel hindek penaber axivîn. Demê te baş xwişkê ka tu xwe bi denas kirin û bi me behsê rewşa xwe bike. Nûkeyê kemp çawa ye û berê çawa bû? Navê min Şîlan e. Ez 13 sal e min li kampê ne. Wezîyê kampê berê baştir bû. Ewil jî misaedat wana hebûn. Munezematê heta munezemat hebûn baş bû. Lê bes piştî ev çend sal munezeme nemane wezîyê kamp bax bû. Wezîyeke paqijkirinê jî di kampê de jî yanî paqijkirin jî nemaya nema rajina xwişkê heta zibale çi ya nema xwişkê rajina zibalê. Û misaedat gelkî kêm bûne yanî heta munezemat hebûn misaede baş hebûn. Bes munezemat ji vê de çûn misaedat nemane. Wezîyê kampê nema weke berê baş e. Kar çawa ye yanî emrê te meselen karê wan he? Min emrê min 24 e ez miribit menzil im û yanî wê. Kar çawa ye bo xurtan kar çawa heye li nav kampê? Şixul ke şixul şixul vê de nîne bi xwedê. Xwedê şixul nemaye xweşikayî. Amil adî şixulin qey rojekê dişixulin sê çar roja naşixulin. Dayê tu me bêje ka nûke rewşa kempê çawa ye? Xwedê elhamdulillah rewşa kempê niha xweş e. Şineka re xweş e û şineka re nexweş e. Ji yê feqîr bê jê re nexweş e û yê têr bê jê re xweş e. Elhamdulillah hinga Nuhe nuhe baştir e yan berê? Ê Xwedê niha xweştir e. Niha em di xaniya de ne, em ne di kona de ne elhamdulillah. Tiştek ji me kêm nîne elhamdulillah. Erê wala. Yani nûke baştir lê hatiye. Dibêjin piştî misaedatê munezemata nemayîn pîçekî. Alem taban e, alem feqîr e. Erzaq ser wa qut kirin, der kirin, gelekî feqîr taban bûn. Qel me munezemê xwe erzaq dane me xweş bû. Bes dibêjin domîs nûke weke bajar ra ye ne weke kempa ye ne? Weke bajara jî feqîr tê de hene. Gelek feqîrî wê jî hene. Bes yani xweş e maşallah xaniyê te. Erê wala elhamdulillah hemûya xaniyê xwe çêkirine gelekî xweş in. Elhamdulillah. Serok bo me sax bê her tiştê me heye. Gelek spas dayê. Gelek spas. Ser serê min ser çavê min. Belê. Belê ev gotinên cuda ne yanî yên penabera her yekê gotinên xwe heye. Domîs kempa êkê bû ku ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê hatî çêkirin ku li 2013 piştî ku pêleka penaberan hatî. Piştî hingî çar kempên dî jî li sinorê parêzgeha Duhokê ne were wisa li sinorê parêzgehên dî jî hene lê hêşta jî kempa Domîs ji ku yekem kemp bû. Pirtirîn awarên penaberên Rojavayê Kurdistanê di vê kempê de dijîn.